Kurd dibêjin cîranê bê cir xwe jê dûr ke, diranê bi ar rake. Rast e. Yanî wisa ku cîranê te meselen cîranekî weke bi zimanê min dibêjin cira wî na nexweş bî yanî têkelî li gel wî na yanî ji te re meşakila bîne serêşiyê bîne nexweşiyê têxe jiyana te de te aciz bike tu bi vî cîranê re nemirtahe teban însan mirov yanî ê xerab jî hene û ê baş jî hene ê cîranê çê jî heye û xerab jî heye wexta ku dizane bi ev cîran Yanî dibe muşkîlak ji te re te aciz dike û ne baş e bi te re dûrî wî kes. Ne de yanî pêwîstî nîne yanî ku tu mesela meşakila jî pê dirust bikî na. Dûr bike û temam. Yanî eleqa xwe pê re wek bê sînorekî jê deynî. Dûrî wî na bikeve baştir e. Ev gelekî fikreke xweş e jî bi rastî. Wexta ku mesela însan ku însan lê ne mirtah be dûr bikeve bi rêz û bi ciwanî wek bêje û bi hidû baştir e ji hemû yanî. A di dua diranê bi ar rake yanî mana wexta ku mesela diranê te biêşe wek aşîtî dibêjin didan yanî ku didana însan êşiya û azarî û yanî wek bêje ku madem ji kokê xera bûye Fêda wî nema, minfîeta wî nema, bileks tiştekî ji te re nayê ji xeyrî bes êşê û azariyê û te'dariyê rake, bavêje. Taban ew mana wê naheyî, mana wê naheyî yanî wek te dî wek bi erebî dibêjin deriyê ku meselan ba bê jê derkî te aciz dike wî derî bigire. Yanî çi tiştê ke eziyetê bigîne ruhê te, eziyetê bigîne nefsa te, eziyetê bigîne canê te meselan fikira te Xwe dûrî wî nabix û xwe jê biparêz û û yanî ya ji heta xwe jê baz xelas kir. Yanî ev jî wahî xelas her tiştek û muwasefatê wî hene.